Silav hevalno û bi xêr hatin kanala me. Em ê îro salateyeka bi miqarne û sewze çêbikin. Werin em bi xurkirina sebzê xwe dest pê bikin. Ji bo wênakê bacaneka reş ji me re lazim e. Em ê wisa hinekî jê bikin. Em ê vêga wisa gulover hûr bikin waneka. Di bîberê me sor hene. Em ê wisa kumika hînakê jê kin. Em ê vî jî gulover gulover hûr kin. Bîbereka me şîn heye em ê vî jî hûr bikin. Di hevcî gîzêrê me hene em ê wan jî hûr bikin. Em ê van jî gulover gulover hûr kin. Di hevcî dolmikê me hene em ê wan jî qeşêrin wisa. Em ê dolmikê xwe jî dîsa gulover hûr bikin. Pîvazekê em ê hûr bikin. Em wî jî gir hûr dikin. Şeş heb jî karokê me hene. Em ê wan jî wisa hûr bikin. Çar kirtik jî sîrê me heye, em ê wî jî bixine navê. Em wan hûr jî nakin, em ê wisa sax bixine navê. Em ê kevçekî çayê xuya wî lê bikin. Dermanê germ. Nane. Dermanê sor. Catirî. Û bîbera reş. Ûnek rûn em ê li serê bikin û em ê li hev bixin. Em ê vêga jî li hev bixin. Vêga sebzê me hazir e. Îdê me bavêjine firûnê. Firûna me jî 200 derece heta ser wê sor bibe em ê dûra ji firûnê derxînin. Em ê vêga jî miqarnê xwe çêbikin. Me ji bo wînakênek av danê xiste quşxane danî ser ocaxê û ava me dikele. Em ê kevçiyek xuya xwe bixinê û 250 gram jî miqarnê me hebûn em ê bixine navê em ê van bikelînin. Miqarnê me pijiyan me dapaland em ê vêga weka kevçiyekî xwarinê hinek rûn bixine tawa xwe. Û em ê piçikekî sor bikin. Em ê nîv kevçî jî dermanê germ nava rûnê xwe bikin. Em ê miqarnê xwe berdine navê. Em ê weke deqeyek du deqeyê di vir de piçikekî sor bikin. Qavtikek roxa em ê gir gir hûr bikin. Nîv qevdik jî bexdenûz em ê wî jî wisa gir hûr bikin. Hûn dikarin şînayiyê xwe zêdetir bikin, kêmtir bikin, çeşîdê din ê bixinê, ew goriya daxwaziya dilê we ye. Çar pênc ta pîvazê me şîn hebû em ê wan jî wisa gir hûr bikin. Vêga jî nedey hebacanê me yê sorî hişkirî hebûn. Me havînê hişk kiribû. Hinek ava keliyayî berda ser waneka em ê vêga wan jî hûr bikin. Me sebzê xwe ji firûnê derxist, hinekî sar bûn. Em ê vêga vala kine kasa xwe. Miqarnê me jî hinek sar bûn, em wê jî bixine navê. Ew şînayiyê me hûr kiribû em wê jî bixine navê. Hinek panîrê me heye em ê wî jî bixine navê. Panîr jî goriya daxwaziya dilê we ye hûn dikarin her cûre panîr bixine navê. Û hinek jî gûz em ê bixine navê. Zeyt û xuya wî jî goriya daxwaziya we ye. Tehm bikin eger kêm be hûn dikarin hinekî lê bikin dîsa. Û em vêga malzemê xwe tev hev bixin. Salata me wa hazir e. Kam lê binêrin hevalino. Hûn jî wa dibînin miqarnê wî, sebzê wî nakê, şînayê wî zaf delal çêbûye li hev geriyaye. Belê hevalno eger hûn bixwazin em selatê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, laykekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevanî Êlih e. Saet û noşîcan be ji we re, dem baş we hemiya re.